Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî piştî êrişên dawiyê yên Tirkiyê li ser navçeyên Rêveberiya Xweser ji raya giştî re ragihand ku armanca sereke ya Tirkiyê ji wan êrişan ji navbirina çavkaniyên sereke yên darayî û tunekirina Rêveberiya Xweser bû. Mezlûm Ebdî got, Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî û Rûsya çavên xwe li hemberî wan êrişan girtin, Ew bi tenê hiştin û xwest ku êdî ew bêdeng nemînin. Li aliyê din HSD ragihand ku wan li gundewarê Eyn Îsa êrişî du bargehên artêşa Tirkiyê kirine, hejmarek serbazên Tirk hatine kuştin û birîndarkirin. Li gundê Dibis jî ew jî li Eyn Îsa ye, HSD dibêje wan sê serbaz birîndar kirine. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî, piştî êrîşên dawî yên Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê ji raya giştî re ragihand, Armanca serekî ya Tirkiyê ji van êrîşan tenê ji navbirina çavkaniyên serekî û darayî yên Rêveberiya Xweser bûn, da ku ew nikaribin berdewam bikin. Ev carê êrişê dewleta Tirk cuda bû. Yani êrişe yekser êrişê em bêjin bine tehtiyê kirin û bine binesaziyê me kirin. Êrişe cê xizmetê gel kirin, cê ku gel xizmetê dikin û cê ku finansmanê ê rêveberiya xweser û ê civakê çêdibe û quwetê qesedê êrişê wir kirin. Hedefê wan ku em bêjin finansmanê ê Rêveberiya Xweser û a Qesedê ku qut bibe ser wê esasî Qesedê nekaribe yanî xwe birêva bibe ji ber jî êrişê vê kirin. Êrişê êrişê dewleta Tirk ê vê dawê nîvî bîtir ji em bêjin saziyên me ê kerebê ê petrolê hedef girtin nîvî bîtir û zirarê zirarê madî gihandin. Derbarê helwêsta Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî û Rûsya beramberî êrîşên Tirkiyê, Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk eşkere kir ku çavên xwe girtibûn û ew bi tenê hiştibûn. Ew helwesta Amerîka kêm bû, yanî ne têrker bû. Amerîkî tenê hêzê xwe, yanî hêzê xwe û derdorê hêzê xwe parastin. Ji bo ku va êrîşê li ser hedefê me gişk were sekinandin tiştek nehate kirin û dewletê Tirk serbest êrîşê xwe kirin. Hêzên vê derkê çi yanî hêzên ê li Sûrî, çi hêzên ê Rûsya dibin, çi ê Amerîka dibin, ê tehalufê giştî dibin. Ev gerek bi wacibê xwe rabin, êrîşê vî rengî nêlin careke din çêbe. Û a duemî jî dîsa di avakirinê ev ê, avakirinê ev tiştê ku Tirkan tedmîr kirin, xira kirin, gerek tê de alîkar bin ku ji bo va va ewana karin careke din werin avakirin. Ji aliyekî din ve Mezlûm Ebdî bal kişand ser wê tevliheviya di her du mehên borî de li rojhelatê Dêra Zorê çêbûbû ku wan rewş kontrol kiriye lê hîna pirsgirêkên îdarî û xizmetguzarî çareser nebûne. Anha nextê niha de di meseleyê eskerî de quwetê me weke hakîm e. Dîsa yanî halê ew de jî eweke halê emnî de jî wisa eweke em vêjin karin seytara kinekî heye halê hazir. Lê mişkilê Dêrezorê dewam dike. Yanî mişkilêk Dêrezorê heye, mişkilê Dêrezorê çareser nebûne. Li wê derkê di senek meşakilê mişkilê xedemî hene, mişkilên ê evlekarê emnî hene. Hinek mişkilê bi meselê rêveberê de girêdayî hewkemê de girêdayî hene. Mişkilê vî rengî hene. Pêncşema borî pêncê Cotmehê hêzên Tirkiyê bi firokeyên şer deron û topxaneyê, jêrxana petrolê, sentralên elektrîk û avê, dibistan û nexweşxane, kargeh û baregehên serbazî li Rojavayê Kurdistanê kirin armanc. Di encam de zerarên zêde gihandin her du sektorên enerjiyê û xizmetguzariyê. Lolo Xan, Rûdaw.